ji bo raya giştî li sê heşt fermana hatî ser şingal û civaka me ya êzdî bi hezaran jin û zarok û ciwan û kal û pîr hatin qetilkirin, serjêkirin û bi hezaran di sûkê navdewletî de hatin firotin û firotina jinê êzdî hêjî berdewam e. Piştî sêyî heşt êzdiyê şingalê seranserî Başûr, Bakur, Rojava belav bûn. Bi vê era bi qefle berê xwedana Ewropa û di heman demî berdewamiya fermanê bû. Bi sedan însanê me li ser rêya Ewropa di navberê hatin xendiqandin. Bi hezaran gelê me ev 5 sal e li kempê Herêma Kurdistanê û derveyê welat dibin şert û mercê zehmet de jiyan dikin û armanc dûrxistina civaka êzdî bû ji ol û baweriya wan û bi şêweyekî giştî armanc qirkirina civaka êzdî bû. Piştî vê fermanê milletê me çiyayê şingalê mayî xwe bi rêxistin kirin û meclisê xwe ava kirin, hêzên parastina yê ji şêw yê beşê hatin avakirin. Bangewaziya me ew e ku civaka me berê xwe bide şingalê û li xwe xwedî derbikeve. Vegerandina civaka me çê nebe bi dehayê weke Xalîd wê bên windakirin û bêserûcîhkirin. Xalîd neyb tenê îro. Civaka êzdî hemû yek dest û yek deng rabûn ser piya ji bo xwedî derketin li xwe û mafê Xalîd. Ev roneheqiya ku beramber Xalîd dihêt kirin, em şermezar dikin û ev neheqî ne tenê beramberî Xalîd tenê encam da belkû beramberî xwe dibînin. Em vê biryarê şermezar dikin û em banî hemû civakên nêwdewletî Iraqê û Herêma Kurdistanê dikin ku li dijî vê neheqiyê bêdeng nebin.